درباره و مجاره گرتنا چالاکوان و روزنامه‌وان و سیاستمداران لترکیه الباکور کردستان کو ایرو دانست بده دست بگیره من میوانه که برس ایوب ایدنیس اندام باروا دیاربکر لستودیر مل دیاربکر دیگل مدایا برس ایوب ایوار باش تو خیرات جبو کردستان 24 دست بگیره بزنی نهار روش چوایل باکور کردستان هجمارا گرتیان بو چند روش چوا در باز دویتن بله ایوار باش سلاو و ریز جوا و همو تماشاوان کردستان 24 را وکی کنزانن ایرو لدیجی پارێزەرên gelê Kurd li dijî hunermendên gelê Kurd li dijî siyasetmedarên gelê Kurd li Amedê operasyoneka dest pê kirin. Ev operasyon ji aliyê dozgeriya serdozgeriya Amedê hatê dest pê kirin. Di vê operasyonê da 25 hev parêzer û ji ev parêzerê me sê hev ji baroya Êlihê, du hev ji aya Mêrdînê, yek jî ji ya Rihayê, 19 hevalê me jî li Amedê hatine binçavkirin. Bêguman ev tenê ne operasyona li dijî parêzera ye, gava em bi dijî parêzera bînin pênaserkirin, ev ê şaşîtîkî çêbive. Di vir da ev operasyon li dijî hemû gelê Kurd e, ji ber ku di nav van vê operasyonê da parêzer hatine girtin, hunermendê me hatine girtin, yê ku mafê mirovan yê mafê Kurda di parêze ew hatine girtin, ji bona jî em wek operasyonekî li dijî parêzera pênaser nakin, wek parêzera operasyoneka li dijî hemû gelê Kurd pênaser dikin. باشه و وکه بارویا دیاربکری آمده و دیفچونا مجاری کریه بزن بن افل سرچه هاتینه گرتن و جعالیه دادگه چجوان را ببیجن راست لسر تومتا آلیکاریا پکه که هاتینه گرتن یعنی جبر هل بجارتن هاتینه گرتن براستی دما ما اپراسyon 20 nebis em awaki lezu bez baro Amedê saziya baro em civiyan û me divî warî da xebat kirin tiştê ku me dît tiştê yekem ku em bînî ziman di vê lêpirsînê da biryara veşartinê heye ku mena wê ev e ku em navaroka dosyê nizanin biryarekî dinê jî heye kesê me ku di bin çav dane hevdîtina wana bi parêzera ra 24 saet hatiye qedexe kirin ji ber ku biryara qedexebûna dosyayê heye bi rastî em navaroka dosyayê nizanin lê ev biryara qedexekirinê tenê ji bo me parêzera ji bo ê ku dibin çev dane heye wekî ku em zanin di çapemeniya Türk da navaroka wê hin tê gotin li gora rewşa asayî em ê di dosyedekî da biryara veşartinê hebe divê ji bo her kesê hebe lê mixabin di vê operasyonê da em bêjin çapemeniya Türk dizane ku ji bo çatiye ew kirin ama em parêzer ê ku dibin çev dane hevalê me hunermendê me nizanin çima dibin çev dane qasê ku me ji çapemeniyê girtiye bi hinceta endamtiya rêxistinê hevalê me hatine bin çav kirin. Baş 126 kes hatine bin çav kirin dibêjin 100 kesin din jî mayne li gorî zanyariyan ku navên wan hatine belav kirin. Helwêstê we weke baroya Amedê, weke part û siyasiyên Bakurê Kurdistanê, weke welatiyên Tirkiyeyên yên Bakurê Kurdistanê wê çi be? Wê çi helwêstek we hebe? Bi rastî me helwesta xwe me çawa me vê agahî hilda helneda me helwesta xwe bawekî bi rêxistinî bawekî plan û sazîkî me baş helwesta xwe da nîşandan em li dijî bêhûqî ne em mafê mirova diparêzin em wek baro Amedê wek gelê Kurd bi hemû saziyê xwe em dawa şerê li dijî mafê mirova em bêjin bêhûqiya li dijî kesê gelê xwe em bi her tim li ser piyane û em ê di vî warî da me hewdane me serlêdanê xwe kirine me bi dozgerî ra me têkilî daniye me serlêdan kirine me ji bo ku biryara veşartinê ji ser dosyê ra be me daxwaznamê xwe dane dozgeriyê ji bo ku hevalê me demil dest werin berdan me dîsa daxwaznamê xwe dane lê mixabin me di navaroka dosyê da tu agahiyekî negirtiye tenê agahiya ku dane me di vê warî da me nîşe jî girtine tenê agahiyê ku da me dozger dibêje kî
د ناوا دوسê da mafê qedexebûnê heye ev biryar tenê daye me. Ji bo çend kesa lêpirsîna tê dest pê kirin, navê wan çi ne, mijara lêpirsînê çi ye, di vî warî de agahiyekî rast destê me de tune, hevalê me ku di bin çav dane jî heta 24 saetê wan neqede hevdîtina me ku bi wan re hebe mixabin nîne. Tamam, Barış Eyüp Aydeniz endamê baruya Diyarbekir li Sûdê me li Diyarbekir gelme bu gelekî spas hîn her hebin.